روسیا هەوڵ دەدا بەڕێکێن هەند پێشنیازên xwe rê li ber operasyoneke bejahiya Tirkiye bigire li ser Rojavayê Kurdistaniyan jî Bakurê Rojhilatê Sûriye. Li gorî wan zanyariyên ku derdikevin şanda Rûsî li Enqera çend pêşinyaz pêşkêşî hikûmeta Tirkiye kirine da ku êrişeke bejahî encam nede em ê behsa wan pêşinyazan bikin yên ku aliyên Rûsî danîne li ser mêzê. Ya yekem vekişîna hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ye ji her du bajarên Kobanê û Minbicê wate divê hêzên Hesedê ji nava wan her du bajaran vekişin bi tenê hêzên esayîşa rêveberiya xweser li nava her du bajaran dimînin li Kobanê û Minbicê wekî din hêzên Sûriya Demokratîk divê bi tevahî ji van her du bajaran derkeve. Ev ji wan pêşniyazên ku Rûsya pêşkêş kirine. Ya din çi ye? Ya din em ên ha bibînin tevlîbûna hêzên esayîşa rêveberiya xweser e bo nava esayîşa hikûmeta Sûriye. Yani esayîşa rêveberiya xweser bibe beşek ji polîs û esayîşa artêşa Sûriye. Her wiha bi cihkirina hêzên hikûmeta Sûriye li ser hêla sînorî ya navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de yanî li tevaya xeta sînor artêşa Sûriye bê belavkirin ji xwe gelek caran behsa vê pêşniyazê hatiye kirin. Li gorî wan zanyariyên ku jaliyê çavkaniyên Rûsî ve têne belavkirin hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ev pêşniyaz qebûl kirine lê ne Hesedê û ne jî rêveberiya xweser bi awayekî fermî ti daxuyanî nedane negotine ku wan ev pêşniyaz qebûl kirine bi fermî lê zanyariyên ku medya Rûsî belav dike dibêje Hesedê qebûl kiriye. Aliyê Tirkiye heta niha jî qebûl nekiriye ev pêşniyaz û ne jî red kiriye lê gotiye ew ê li ser van pêşniyazan bi ciddî rawestin piştre wê bersivekê bidin aliyên Rûsî.